لالیەکی دن دەستەیا ڕێڤەبەرا یەکێتیە وێنەکەشên فۆتۆگراف ji bo nîqaşkirina kar û xebatên yekîtiyê û astengiyên li pêşiya wan civîna xwe ya asayî li dar xist. Civîn bi amadebûna endamên desteya rêveber a yekîtiyê bi deqeyeke rêzgirtin ji bo giyanên şehîdan dest pê kir. Li civînê de xebat û çalakiyên dawî yên koyekîtiyê di heyama borî de pêk aniye hat nîqaşkirin, her wiha destkeftiyên herî berbiçav û zehmetiyên ku di pêvajoya xebatê de pêra rûbirû mane mijara civînê bû. Her wiha li ser amadekariyên duyemîn Festîvala Wênekêşiyê jî nîqaş hat kirin û giringiya serkeftina vê festîvalê ji ber rola wê di nîşandana afrîneriya wênekêşiyê de hat tekezkirin. Civîn bi tekezkirina hevkariyê ji bo pêkanîna pêşînyarên festîvalê û şopandina amadekariyên wê her wiha avakirina komîteyeke pispor a wênekêşan ji bo hilbijartina wêneyên beşdaran dawî bû.